Rêzdar Kasir dema we xweş be. Ez dixwazim zêdetir li ser vê mijarê hûrguliyên wê ji we nas bikim. Halê hazir ew pirsgirêka ku beriya demekê derketibû niha bi çi rengî ye? Gelo bazirgan dikarin bi rehetî herin werin? Silav û hurmet mamoste hebûn ji te û ji temaşevanê Ronahî TV re. Bi rastî ez karim wê bêjim. Ji aliyê Şamê riziq derbas dibe, bes ji aliyê me, ji aliyê Rojava dema ku derbasî aliyê hikûmeta demkî bibe, heger Hemsê be, Hemayê be, hemû qedexeyî bi rastî yanî. Em wîna vekirî bêjin, tu çi derbas ke destê xwe datîne ser, heta ana, heta vê kêlîkê jî, heta van van deqîqeyê ku gizana ter diaxive, berî deh deqa ana bûbû, min telefon kir, bi rastî her tişt qedexeyî, memnû e, çê nabe tiştek derbas be, ji aliyê me ku here aliyê Şam, Yan jî aliyê Humsê, aliyê Hemayê. Ema ji wê derê em bala xwe didênê erzaqê wan derbas dibin. Ew ê wan derbas dibin. Ewan ji cem xwe ev tiştane qedexe kirine. Em tê digihiştin yanî ew erebê ku derbas bûbûn û destê xwe danîbûn ser, gelek ji wan hinek hebûn çar edaf ji wan stendin. Ê me tiştekî normal ji me hat stendin yanî wek mesela tê gotin. Ema bi zor wek mesela tê gotin gihinkî ew ê derbasî nabûn, xwediyê xwediyê erzaqa ê di Hemsê û Hemayê de derbasî nabûn. Ema wekî dîtin em nikarin nikarin yek tiştî jî derbas kin. Ji aliyê Rojava ge em derbasî aliyê hikûmeta demkî bikin. Tu tê bala xwe didiye yanî mixabin Kî bîra tu destê xwe deyne ser tirî ya û yek tirî dibe ji bo ji xwe re aliş vêrişê bike, ji xwe re kirîn û firotinê bike, ji xwe re pîvaza kirîn û firotinê bike. Yanî em tên ji xwe re bala xwe didêne mesele ez ana ji sûka Sûqilhal em jê re dibêjin sûka Keskayî ez ana ji cem hema tacirekî hevalê xwe têm jê re dibên Yasir Ebû Raman belkî 25 erebî wî sekinîne bi rastî yanî hetanî gitê firotin Zirar heye, çawa zirar tune yanî bi rastî em wîna bibêjin. Zirar ji bo kesayetê Rojava e. Ema dema ku ji aliyê wê derê tê ez dîsa dubare dikim ke wek erzaqê wan hemû derbas dibin yanî. Ev qedexa ku gidanîne li ser me, me ew bi taybet wek hikûmeta a rejîma Esed eynî ew mesele ya temam heger gomanê te hene, şekê te hene, ewê te hene dikare wan ereba teftîş bike, dikare lê guhdarî bike, dikare ji xwe re wek mesela dibêjin, em jê re dibêjin kolanek, du kolan, sê kolan dikare di hundirê wan ereban bike û tu derbas bike. Ema yan jî Hemzat û Emşat pera dixwazin. Em ê vekirî ji hev re bibêjin yanî wilo di aliyê di aliyê Til Ehferê re do û û îro û yanî ev îro sê ro bi dizkî bi dizî em bala xwe dêne sê erebe di riya pera re di wir re derbas dibin. Yanî ew dixwazin ku mesailê dizî ma diziyê û heger tişt miştekî jî ew bikin awaya ca dimîne eqdê wan. Mazal ku hemî memnû e ez ê hemî memnû bikim. Bes ji wir de çima riziq tê yanî. Yanî Rêzdar Kasir hûn dibêjin ku pirsgirêk li gel bendên kontrolê yên hikûmeta veguhêz derdikevin ne ji aliyê rêveberiya xweser ve derdikevin. Na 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 mane em di wê dibêjin. Becanê Şamê Belê. ê ê Der'ayê îro derbas bûn, do derbas bûn, pêr derbas bûn, şebeşê Himsê ê Hemayê hemû derbas dibin. Çi erzaqê ku ji aliyê Şam, Humis, Hema ê me em derbas dikin ya rê rê vekirî ye. Bes ke em ana çi ji vê vê derê bişînin ji Rojavayê Kurdistanê em derbasî aliyê wir bikin ew tune hîç bi derkere memnû e, qedexe ye. Tu derbas ki jî ez guman dikim seyarek derbas bûye dora 25 tona tê de ez nizanim çi qey pere ser xwestine û gerisqê te jî ewan jî ji me re vekirî gotî gerisqê te bê bê girtin em ê giştî jî musadere bikin em ê nizanim çawa bikin ne ê min tenê ê ê ê tevayî yanî e ê hinkî din çar edaf avêtibûn ser Yanî mesela ku bi wereqakê be pênc wereqe ya û bel ku gotibûn bela ew riziq ji we re bi. Yanî tiştekî ku Esed nekirî evî kesayetî kir yanî bi rastî yanî ev li ser bîtaqa Zekiyê lêborîn heger Beşar el Esed û hikûmeta wî ev bû ev ana îcar çi daxwaza wî yê em wê fêm bikin yanî bi rastî yanî. Belê Rêzdar Kasir ez dixwazim wê jî bizanibim gelo biryarên derbarê vê mijarê de yan vê meselê de de hene? Derketine gelo? Me ti biryar nedîtiye. Cara din jî min got ez ê ana jî bibêjim. Saet bi deng ji me re hat, li ser WhatsAppê ji me re deng hat. Got her tişt qedexe ye, çi were hûn ê bigirin. Hûn li kesî napirsin, hûn nizanim çawa. Saet çenda ji bo me hat, saet yekê bi şevê ji bo me hat ew dengaya. Saet di do nîvê bi şev destê xwe danîn ser malê me. Malê me, ez ê carek din jî dubare bikim, destê xwe danîn ser malê me dora 37 heşt kemyona bûn. Heyanî giya serê siba Bû bi sedê kemyona. Qismin ji wan birin Hemayê. û qismin ji wan jî li Esrî aştin. Cêgogê firqa çara rejîma berê tê de bû, ew Hemzat û Emşa tê de ne. Zaten bi serê xwe ne. Em ê çawa têkiliyê van kesayeta re bikin bi rastî tiştekî pir zor e yanî. Ez wê nadibînim yanî. Belê. Belê baş e ji bo ev mesele çareser bibe we xwe gihand hin aliyan yanî rêveberiya xwe ser çi dibêje yan jî têkilî û danûstandin hene ji bo ku ev pirsgirêk werin çareserkirin çimkî ev pirsgirêka heyî tu yanî him di aliyê siyasî de di aliyê bûyerên ku diqewim de eleqê xwe pê nîne yanî çima van astangiyan derdixin yanî ji bo we tê zelalkirin gelo? Ez wê nabibêjim mamoste hebûn lêborîn di di vê derê de mane ez dîsa jî dubare dikim hemû erzaq ji aliyê wan derbas dibin. Hemû erzaq ji aliyê wan derbas dibin ji bo ji bo aliyê rêveberiyê ti ew tune yanî. Ez dixwazim wê bibêjim ew dixwazin têxin qalibekî siyasî de mesela ez wê bibêjim Tu tirî bimenîne ne tiştin wilo xîzaî tu tu bimenîne. Ya min xwest min xwest ez wê fêm bikim rêzdar Kaser ez dixwazim fêm bikim gelo rêveberiya xweser jî ketiye nava têkiliyê de ji bo ku ev barhilgirên erzaqan derbas bibin yanî alîkariyê bo re dikin di vî alî de ji bo ji bo têkiliyê. Rast alîkariyê dike ma got ge ge ew destê xwe datînin ser mal got ji rêveberiyê dibên erê erê ew destê xwe datînin ser mal û Kesayetên hundirê Şamê û hundirê Himsê tevî dike ku gidibê erzaqê we bên em ê destê xwe deynin ser û min e tera hûn derbas kin em ê rajin rizqê we giştî em ê musadere bibin. Wê wê tucar çawa bi kar bikin yanî? Baş e. Ew erebeyên ku caradî hatibûne desteserkirin û hatibûne sekinandin ji bo wênakê hingî hatin derbaskirin. Ne ana min got, min got hinek ji wan hatin berdan bi temenekî besît û hinek ji wan jî hinek çar edaf ji wan stendibûn, hinek jê pere mere gelek ji wan stendibûn û hinek jê jî heya ana ew di tehqîqata de ne nizanim te ev çima ev mal anî, te çima ev ûlo kiriyê. Yanî hîn eweya jî lêgerandin heye yanî û hinek jê jî berdane bi rastî. Baş ez dixwazim yanî bangewaziya we ji bo hikûmeta veguhêz çi ye? Hûn wekî bazirgan zirarekî gelekî mezin teedayiyekî mezin li we tê. Hûn çi ji wê re dibêjin? Yanî peyama we ji bo hikûmeta veguhêziya Sûriyê çi ye? Yanî bi rastî em dixwazin wê bibêjin heger hûn bi xweşekin bi siyaseta xweşekin ew ê na bidin milekî yanî milet nexin wê ortê bela qe wek mesailê tîcarî yanî Miabirê wan hene karin heger ew bi xwe meşkûk bin ew karin vêna giştikî bira bes bela nekevin neqeba milet dî yanî. Yanî milet ji hev qut nabî yanî ke wek mesailê tîcarî ji berî ana dijî yanî hin tîcareta me vekirî bû di di eyamê rejîmê de di hiyamê dibê ew pere mere zêde distend firqa çara ew eqê ew jî dixwaze eynî wê dozê bike ewa ku gulo bê wê tiştekî pir zor bî yanî. Ez lêborînê ez ê çi ji vê hikûmetê bixwazim? Hikûmeta Goge Goge ne ne bi bîtaqa bi bîtaqa Zekiyê vî miletî xwedî dike. Ka wê çawa bibî yanî? Lêborîn. Belê. Gelek gelek spas Rêzdar Kasir Feyyad Bazirgan li Qamişlo gel me bû saet xweş. Hêvîdar im ku ev pirsgirêk bi rastî jî were çareserkirin çimkî tu eleqeya we ji rewşa heyê nîne û ev yek feydeyê him li xelkê Sûriyê giştî dike. Saet xweş ji bo tevlîbûna we. Gelekî spas mamoste.